Ev ew darên ku ji herêmên daristana Navyan û Besta Sor ya Şirnexê têne birînin. Darên ku li vir têne komkirin bi balhilgiran ji bo bazarê têne rêkirin. Li gorî rapora Rêveberiya Daristanan ya Giştî ya Tirkiyeyê di nava heft mehên 2022 yan de 80% darên Şirnexê hatine birîn. Xwediyên daristanan dilgiran in. Lê belê hemû hewlên wan bê encam mane. Me li viyê em biçi ser gundê xwe. Me dîlekçe don me got em çi ser gundê xwe bila dorê me nebirin. 125 dîlekçe me de me ji DTP de heta AK Parti heta MHP û filan û bêvan çi partî heye me 125 dîlekçe de. Rojane 25 sih balhelgir dar têne birîn û tûna daran bi 1100 heta 1300 lîreyan e. Ango rojane bihayê 1,200,000 lîre darên talankirî têne firotin. Li gorî baroyê bê destûr birîna daran tawan e. Lê belê hê jî ti kes ji ber birîna darên Şirnexê nehatiye dadgehkirin. Me ser ewil de gilî tomar kir ji bona dadgeha dozgeriya Şirnex û ji pişt wê re şûn de me li serlêdan li dadgeha îsa Şirnex kir. Her du jî red kirin. 44% erdê Şirnexê daristan e. Bi giştî darbero û darên fêkî lê hene. Bi taybetî ji 2015 ve bi hinceta ewlehiyê qadeke berfireh ya daristanê hatiye talankirin. Siyasetmedarên HDP dibêjin talankirina daristanê bi hinceta ewlekariyê wêrankirina axa Kurdistanê ye. Îro dibêjin ji ber ewlekariyê em va dibirin, lê belê festîvala serê çiya cûdî çê dikin. Erdê festîval tu lê çêkî, erdê tu biçî wê dê eğlencê bikî, demekî wê dê aliyê ewlekariyê de çi pirsgirêk nîne. Yani ev tiştek diye. Rayedarên partiyên opozisyonê yên Şirnexê jî beşdarî çalakiyan dibin û dibêjin heger darên pîrbûyîn bêne birîn û li şûna wan daran dîsa dar bêne çandin, wê demê daristan jî ciwan dibe. Lê belê li Şirnexê darên pîr û can vêkre têne birîn. Û tu hemiyê têk nebibirî, ev nebirîne, ev ne ji feyda wê re. Ev zarar e, ev qetlîam e. Yani tu rabî vî şeklî hareket bikî, tu yê xusarê li milatê xwe jî kî û bölge xwe jî kî. Wekî ku hûn dibînin li ser van daran hê jî belçimên çiloyî keskin an ku ev darên ciwan in lê belê ew jî têne birîn têne talankirin û her wiha tevî bertekên partiyên siyasî, saziyên civaka sivîl û welatiyan jî li herêmên daristanî yên Şirnexê hê jî birîna daran berdewam dike. Hesen Kako, Kurdistan 24, Şirnex.